li Bakurê Kurdistanê her roj kesên sivîl di encama operasyonên artêşa Tirkiyeyê de tên kuştin. Ew rewş li Rojavayê Tirkiye jî herçend lavaz be jî dibe cihê rexneyan. Herî davî çend komeleyên Eleviyan ji bo şermizarkirina operasyonan dest bi greva birçîbûnê kirine. Biraz 12 Eylül'den daha ağır şartların yaşandığı bir sürecin içerisindeyiz. Em weke Elevi xwedî çandeke mirov hezin. Em dixwazin dê millet şer bisekine û sivîl neyên kuştin. Divê desthilat guh bide daxwazên gel û komkujiya ser Kurdan bide seknandin. Bir terörist muamelesi yaparak kendilerine meşruiyet sağlamaya çalışıyorlar. Greva birçîbûnê bû maveyekî nedyar jaliyê komên cuda cuda ve bi dûr tê meşandin. Hate zanîn ku heta niha jî rewşa tenduristiya çalakvanan neketiye metirsiyê. Maalesef toplum yeterince duyarlı değil. Em serî li hemberî zulma AKP hil didin. AKP hemû yasayan bin pê dike û ti mafekî nade tu kesî. Ji bo berjewendiyên serokkomar û xesrawî her roj bi dehan mirovên me dimirin. Em hêvî dikin ku êdî şer bisekine. Ne zaman yakalandı? Hemvelatiyekî Kurd jî rexnê li aliyên bêdeng û çapemeniyê digire. Li ser Sûrê, Cizîrên Sêbînê, Kerburanê, eştere bijim Silûpî, tevahî komkujî qetlî amî tên kirin, sed heyf û mixabin ev gelê henê rana bil ser xwe. Niha sadet tişta ku piştgirî tê, niha birayên me yên Elewî, ew ji Elewiyên Kurd piştgiriyê dikin. Di serî de HDP gelek rêxistinê li Enqere jî piştgirî didin greva birçîbûnê û serdanaciyê grevê dikin. Grevimiz 7. gününde. Em jî weke HDP piştgiriya komeleyên Elewiyan dikin. Ez bi xwe jî Elewî me. Di çanda me de qetilkirina însanan tune ye. Divê hemû kes dengê xwe bilind bikin û li dijî AKP û kirinên wê derbikevin. Hepinizin malumu ki Alevi Bektaş Federasyonu ve Kürdistan... Herî davî gelek deverên cudayên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê û Bakurê Qibrîsê jî gelek komeleyên Eleviyan dest bi greva birçîbûnê kirine. Li Bakurê Kurdistanê di gel qedexeyiyên derketina kolanan, operasyonên artêşa Tirkiyeyê jî di berdewamin. Li Rojavayê Tirkiye jî di serî de komeleyên Eleviyan hewl didin ku bi grevên birçîbûnê bertek û nerazîbûnê xwe bigihînin rayedaran. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.